Evru serkirdatiya hevbeşa yeketiya niştimaniya Kurdistanê û bizava guran bi berhevbûna hemî endaman li baragehê Mekteba Siyasî Yeketiya Niştimaniya Kurdistanê li bajêrê Silêmaniyê kombûna xwe saz kir. Endamên serkirdatiya hevbeş komeka babet û pirsên giringên girêdayî bi rewşa Kurdistanê û Iraqê û deverê gengeşe kirin. Herwasa danana rêkar û mîkanîzmên pirêvebirina erk û karên serkirdatiya hevbeş tewerekê diyê kombûnê bû dê wî biyavî de biryarên pêdivî li ser dan. Ek biryar hata dan serkirdatiya hevbeş bi şêweyekê dewrî kom bibît û komeka mîkanîzm û rêkarên karkirinê diyarkirin û çend lêjineyekên hevbeş pêkînan bo cêbecekirina made û birgehên rêkeftinama siyasî hevbeşa yeketî û guran. Du, tewerê serekiyê kombûnê çareserkirina rewşa jiyara welatiyan û baştirkirina layên abûrê xelkê Kurdistanê bû. Sê, tekîd hata kirin li ser parastina êkrêziya navmala Kurdî û êkparçeyî û êkgirtiya gel û axa Kurdistanê û nehêlana şînwarên du îdareyê. Çwar, rijdbûn li ser bi damezraweyîkirina dam û dezgehên hikûmeta Herêma Kurdistanê li ser binemayê şereketa rastaqîne û rêkeftina layanan. Pênc, tekîd hata kirin li ser êkxistina bizavan bo derbazkirina hemî wan arîşên berûka Herêma Kurdistanê vegirtîn li ser binemayê diyalog û rêkeftina hemî layinên siyasî û xwesazdan bo hemî pêşhat û egeran ku rîpirî Kurdistanê dibin. Şeş, pêdagirî li ser mafê çarenivîs û encamdana referandûmê û ragihandina serbexwiyê biryar hata dan amadekarî bo bihênekirin û li demê guncay û pêdivî bihê tevcihînan. Heft, Kerkûk beşekê giring û neveqetiyayê Kurdistanê ye bi berçavgirtina taybetmendiyên pêkhatayên wî bajêrî. Tu wî biyavî jî de hemî bizavekî bo durustkirina herêma serbexwe Kerkûk red dikeyn. Serkirdatiya hevbeşa êketiya niştimaniya Kurdistanê û bizava guran.